Bajarekî mezin yê Behra Spî. Jê re tê gotin Mêrsîn. Van salên dawî bi koç û penaberiyê niha nifûsa wî gihiştiye devdevê yek milyonê û her wisa êdî bûye bajarekî Kurdan. Ez li Mêrsînê me. Bajarê Mêrsînê şûnwareke gelekê ecêb yê di xwezayê heye ku jê re dibêjin şikefta astimê. Ji bo çi jê re dibêjin şikefta astimê? Ji ber ku hewayê di vir de, hilma di vir de ew kesên ku nesaxiya wan yê bêhnê ya nesaxiya astimê bi wan re hebe li vê derê şîfa dibînin bi rastî jî hewayekî oksîjenekî ecêb Di nav vê şikeftê de heye 75 kîlometre dema ku ji Mêrsînê ber bi Antalyayê ve win werin, win ê werin vê şikeftê bînin. 350 metre firetiya wê heye û her wisa ku av herikiye û wan kevir û zinarên vê şikeftê ku ha helandiye şekl û formên gelek gelek ecêb jî derxistiye pêşberê me. Hema yek ji van forman bidime nîşanê we temaşevan ezîz wek ku di fîlmên sînemayên yêt Dinya û cîhanê de dîtiye ew şeklên şemanên bi wê rengê derketine holê. Gelek kes ji bo ku van şikl û formên ecêb yêt cografyê, erdnîgariyê bibîne tê vê derê. Lê belê nîvê zafê wî jî xelk ji bo astimê têne vê derê. Ew nesaxî û nexweşiya astimê yê ku bi wan re hene tên vê derê û ew pê bawer in ku hewa û oksîjena di nav vê şikeftê de şîfa dide wan. Bi vê bîr û baweriyê Têne nav vê şikeftê ciheke gelekê balkêş e, heger ku rêya we bi aliyê Mêrsînê de ket yan jî win çûne Antalyayê, werin Narlikuyu. Beldekî Mêrsînê ye li vê derê, hûn ê vê şikefta navdar bibînin û ez pê bawer im hûn ê gelek ecêb bimînin li hember van şiklan û keş û hewaya nav vê şikeftê. Yanî hewa û oksîjenekî wisa di nav vê şikeftê de heye, dema ku we wiha carekî bi hêz hilma xwe, nefesa xwe kişande nav kezebê, ewil kuxkekî we digire û dûv re wextê ku we wî bêhnê de win pê dihesin ku win rehet dibin. Li Îdirê li Qulpê ku navekî wî yê din Tûzlûca, Li wê derê jî şikeftekî yê di xwê hebû. Heman tişt li wê derê jî dihate gotin ku ew oksîjena di nava wê şikeftê de şîfa bû ji wan kesên ku nesaxên bêhnê bûn. Ew kesên ku nesaxên bêhnê û yê astimê be divê miheqeq were vê derê bibîne dê peşîman nebe. Bi rastî di vê cîhanê de her kes meraq dike dê çarenûsa wê yê ku bawer dikin gelo dê behîşt be yanî cinet be cehennem be. Li vir geliyekî kûr heye ku li bajarê Mêrsînê nav û dengê xwe li cîhanê belav kiriye ku jê re dibêjin şikefta an jî geliyê cinet û cehennemê. Ango behîşt û dojehê. 250 metre kûrahiya vê derê heye û di nav de kenîse û dêrên gelek balkêşî hene. Di serdema Romayiyan de li vê derê ciheke stratejîk bû. Ji bo ku gelek efser û eskerên Romayiyan xwe li vê derê xef dikirana wextê ku biçûne cihekî herbê û cengê, eger parastin û berevaniya xwe bikirana dê li vê derê wek ciheke stratejîk ji xwe re bi kar bianiyana. Hem şikeft û hem jî kenîsa wî. Rê li ber vekiriye ku salane 250,000 geştyar û gerok werin bajarê Mêrsînê û geliyê cinet û cehennemê bibînin. Ez li ber keviya Behra Spî me ku bajarê Mêrsînê jî li ber keviya. Behra Spî ye. Ji ber ku demsala havînê tê, hêdî hêdî xelk û geştyar berê xwe didine vê avê, berê xwe didine Behra Spî. Bajarê Mêrsînê jî bajarekî geştyarî ye ku gelek geştyar niha hêdî hêdî tên li bajarê Mêrsînê bi cî dibin. Yek sembolekî sereke yê bajarê Mêrsînê heye ku şûnwareke dîrokî ye û qedîm e. Ez behsa Kelh û Birca Keçikê dikim ku di sala 1192 yan de hatiye çêkirin û 600 metre di nav avê de ye. Ev sembol sembolekî sereke ye. Yanî hem bi mîmariya xwe hem bi dîtbariya xwe bi rastî jî ciyekî xweş e. Efsana wî, çîroka wî gelek balkêş e. Dibêjin ku paşayekî hebûye, keçekî wî yê ciwan hebûye. Paşê gelekî ji keçika xwe hez kiriye. Rojekî falbêjekî ya jî falbendekî hatiye jê re gotiye, Paşa, dê marekî bi keçika te ve bide û keçika te dê wisa emrê Xwedê bike. Paşa gelek tirsiyaye, fikiriye gelo ez çawa dikarim berevaniya û parastina keçika xwe ji mar û dûbişka bikim? Û ev fikir ketiye ser wî, rabûye cihekê di nav behrê de, di nav deryayê de jê re cihekê çêkiriye. Çend sal wisa derbas bûye, keçik di ewlehiyê de bûye. Lê roje dilê keçikê çûye hindekî tirî. Jê re tirî birine. Tîremarekî ku di nav wan tiriyan de xwe gihande vê qesrê, bi keçikê ve daye û keçik jiyana xwe ji dest daye. Bêguman ev heman çîrok ji bo hindek cihên şûnwarên din jî têne gotin. Lê ji ber ku çîrok e, ema xwe li devê behrê min ji we re qise dikir. Û wekî ku mezinê me dema çîrok ji me re digotana, di dawî de jî digotin çîroka me çû nav dara rehme li dê û bavê hazir û guhdar. Heger ku hûn li Mêrsînê xwarinekê bixwin belê gelek gelek alternatîf hene. Lê alternatîfa sereke yê vê bajarê tantûnî ye. Heger Kurdê me nebin bi rastî dê xelkê Mêrsînê birçî bînin. Ji ber ku herî xwarina xweş dîsa bi destê we tê çêkirin. Ev der jî tantûnî firoşekî ye. Selamu aleykum. Serçava. Wey seheba tu. Wey serçava. Min tiştekî got ji temaşevanên me re. Min got heger ku Kurdê me nebin dê xelkê Mêrsînê birçî bimînin. Erê dirû dê. Ji ber ku nizanin xwarin çêkin. Her dîsa karê we ye. Anî kara me. Ji ber ku te got dorxi ya tu xelkê Urfayê ya xelkê Adiyamanê Semsûrê. Adiyamanê Semsûrê. Wey serçavên. Tu ji ku derê Semsûrê? Ay saet xweş. Ostad bê nebijin Adiyaman Semsûr tu her hebî. Navê te bi xêr? Navê min Ziya. Keke Ziya. Mesela tantûnî. Ev çi tantûnî ye ku ewqasa nav û dengê wî li dinyayê belav bûye dibên tantûnî tantûnî? Goşta çêlekan e. Ê pez nabe yanî? Na pez nabe. Divê ku çêlek be. Çêlek be. Ama duwe pê re divê. Duwe. Tu jî xelkê Semsûrî? Ez xelkê Semsûrê me. Navê te çi ye? Navê min Mikaîl e. Ew çi ye tu li tevlê dikî ewqasa navê? Wa be. Erê. Waya jî rûn e. Rûnê çi ye? Rûnê ayçiçeği ye. Gay bevro. Yê gulberoşa ye. Gulberoşa, gay bevro em dibêjin. Yanî goşt e, av e û rûn e, don e. Av e, rûn e, îsot e. Erê. Îsota memleket e yan na? Ê memleket e, Urfa tê, Meraş tê, Entawa tê. Tu çend sal e li Mêrsînê? Ez 20 sal li Mêrsînê me. Pekî tu ostayekî çend sal î? Ez ostayî, ez mekteb dew du sal xediya ez ketim loqentê. 35 sal bûn hemin hemin. Sê sal bû yanî. Ostakî baş e, ostakî baş e. Ostakî baş e, temiz e. Temiz e. Çavê min wî negirt yan. Baş e. Baş e, baş e. Çawa çêdikî yanî ev çi çi mesele ye? Baba mirîşk e. Ê berê digotin tenê ji goştê sor çêdibe. Berê ji goşt ew na mirîşk ji derket. Erê. Mirîşk ji bo feqîr û belengazê wekê min in yani. Öyle. Va tantuni 25 sale vî mesleği dikim he. Erê. Tantuni. Çi peki manawî çi ye? Tantuni yani çi? Tantuni ya e, bu normal bu Arap bir yemeğidir yani bu e, Arap. Te çima kanala xwe de giç İca jabsa mesela xwe safî kin. Evet. Navê tantuni yani çi? Abi tantuni na va Ez dibêjim qey tu nizay zor nedê zêde. Na, na, za- Zor nedê yani. Ez bêjim. Dibêje. Va çêkirine nav nedine. Tantuni tantuni. Tantana tantana dura biya tantuni. Ez dibêjim qey te jî ji ber xwe ve avêt hema yani. Pirske. Mezika. Ca dîsa bêje çi ye çi mesele? Bere navê xwe tantana ye. Kirine tantana va. Allah. Kiriye tantana yani. Ha, tan tan. Tantana tantana. Tan, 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 tun, tun. Tantuni. Wallah zêde bi serê min neket lê belê hadê neyse bila wisa be. Halê te çi ye tu jî ev e çend sal e tu li bajarê Mêrsînê qurban. Eva bû deh 12 sal li Mêrsînê me. Erê. Min jî hat tantunî li hemin nas kir. Erê. Gava min pirs kir got tantunî çand çi çi ye? Ziya Usta dediği gibi yani kavurma şeklindedir. Ama burada menşurdur. Mersin'de Ev te çima zimanê xwe de geç kir bavo kurmancî min re xeber de qurban Kas kurmancî bêje Tirkî bêje ez kurmancî. Dibe no nokê me hatin şeher bûne leblebî te jî ew meseleye Beri beri aynı var bu aynı olsa. Wallah Aynı olsa bu şey. ara te tantuniyê çawa ye? Şekim tantuni, et tantuni, tavuk tantuni ye. Ez tavuk tantuni hes nakim. Di Mêrsînê de tantuniya herî xweş kî çêdike? Ez şey dikim. Bêguman tu çêdikî, belê bêguman tu çêdikî. Ew hinek tantunîcî niha li te binêrin dê xweş te adis bikin bijî de here îşê xwe bavo. Aynen usta ezim ez. Vallahi. Vallahi. Ez ez meşhurunu ben derim televizyonu. Peki Kurd zêdetir çêdikin di Mêrsînê de Yani yani? küçük kurmancı. Ziya û Mikayl. Mikayl tu xweş çêdikî yan Ziya? Ez xweş çêdikim. Baş e lê şerekî di navbera we de dernekeve yan na? Buraya buraya. Kirme. Başı başı. Kirî vê hevin yani. Hevdû jî girtine mesela werin nav dikanê de bigerin hemî yê wan in yani hemî ew kin ezbenî. Tantorî dixwe ezbenî. Were bixwe were. Way ser çava. Here ser kî. Way xelkê Mûşê ka were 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 were. Tu çawa hatî tantorî ha? Na ale hatin te bibînim. Way ser çavê min navê te bixêr. Navê min Şewket. Şewket ser çavê min keke Şewket. Tu çi dikî bi çi mijûlî li Mêrsînê? İşi ceyranê dikim ez. Ji ceyranê. Ceyranê qelte girtiye yan na ezbenî? Tabii valla sallamış kız carek. Valla. Eyvallah. Çay bir fırt da davêjin ya. Xwedê selametî bide te. Xweş xwe û ceyranê hebe ezbenî. Tu ji Mûşê ku derê bû te got? Vartoy. Ha tu ji Gimgimê Varto bû. Çend roj berê em li Vartoyê bûn. Gelek spas dikim ser çavê min. Tantuniyekî naxwe em hev re bixwin. Wey ser serê. Gurme gurmekî zêde ye. Osta tiştekî got derheqê nav tantunî de bi rastî gelek serê min tevlê hev bû. Na tantunî tê çi manê digot yanî tan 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 ton ton. Lê rastiyekî heye ku li Mêrsînê hemî vê karê tantuniyê tenê Kurdên me yê ku ji bajarên Bidlîsê û Ruhayê û Semsûrê hatine dikin û xwarina herî xweşî li vê derê ye. Xelkên Mêrsînê ji bo xwarinekî xweş bixwin hemî berê xwe didine vê derê û hemî li vê derê dixwin. Afiyet noşîcan bî ji te re afiyet bî. Fehîm can, durum çawa ye? Durum elhamdülillah baş e. Te bîriya memleket nekiriye na? Bîrî kiriye. Te bîriya çi kiriye mesela? Ya min bîriya mirofan kiriye, min bîriya Tu tu wextê li memleket bû te li xelkê dixist û xelkê li te dixist. Ma ew we mesele bû. Valla zarotî bi çêdibiya. Min li Almanya min ji yekê ruheyî pirsî min got keko çawa ye heyata we li vê derê? Got bi Xwedê axê qet xweş nîne. Min got çima? Got yew 50 sal e ne min li kesî xistiye ne kesî li min xistiye. Ma ev heyat e yanî. Keçê dînê heyran digot çiya çiya ji min ji te re dikir gazî. Wele digote goştê canê min xwariye. Tu ji hestikê min çi dixwazî de were lê lê lê. Lê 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 lê. Bi rastî geryanekî xweş li bajarê Mêrsînê min kir. Lê hindekî jî mandî bûm, hindek jî westiyam. Ceylan ji Geverê ye. Ceylan tu çawa yî tu baş î ez binî? Baş im spas, tu çawa yî baş î? Xêrat e. Wey şikrê Xwedê ku tu kurmancî dizanî. Wey şikrê Xwedê. Mamosta Tuncay jî bi rastî ne kurd e lê êdî bûye kurdekî. Yanî ev hevaltî bi Ceylan re kiriye, stranên kurdî dibêje û sohbeta wî û nêrîna wî, refleksên wî êdî bûne kurdî. Ew jî xelkê Melatî ye, çend bajarekî Bakur be jî lê ew ji Tirkê Melatiyê ye, gîtarîstekî û her wisa goranîbêj û stranbêjekî navdar e li bajarê Mêrsînê. Tuncay tu bi xêr hatî ez bêjim. Yê me ku têne bajar û metropolan ewil zimanê xwe ji bîr dikin, dûvra stranê xwe ji bîr dikin, dûvra ew kultur her diçe wiha dihele lê belê tiştekî berevajî bûye Ceylan stranên xwe jî li vê derê dibêje. Û mamoste Tuncay jî her du bi hev re gelek stranên xweş bi hev re dibêjin êdî wî wek kurdekî yanî. Tuncay tu qet kurdî nizanî qet kurdî ez çend tişta ji te bipirsim kurdî çi dizanî mesela? Roj. Roj. Tamam. Eger roj bizan be tamam eş xwe. Güneş. Bitirmişsin zaten yani. Kürtçe tamam yani. Nizanim ez zanim. Nizanim yani. Nizanim ê dizanin. Were. Gel were Bijî yek gît here, kulan. Qapî dere. Bacî xuşke fare mişke. Bijî yek gulan. Bijî yek gulan. Ew jî bes e. Gelek spas. Mala te ava ka mîkrofonê bide cê Ceylan em te nas bikin. Tu xelka ku derê ez benî? Ez xelkî Gewerî me. Navê min Ceylan. Ez lê Mersîn zanîngehê dixwînim. Doskî yan? Na ez bayî me. Bayî. Belê. Ev e salek ez wê derê. Min du sala Amedê Çawa ye mesela tu qe li vê derê xerîbî dikişînî li Mêrsînê wek Ez xerîbî dikişînim. Bes kultura me ya lê ye ya wer di cuda ye. Pir cuda ye. Tu strana dibêjî dengê te Ez strana dibêjim belê. Ji ku derê hatiye ev nexweşî ji ku derê gihiştiye? Ew niha ez hîç zarok bîm min stran digotin. Ez mezin bîm min got ka ez. Heva wisa dest pê kirin. Dema ku ez zarok bûm li ber derê min ji xwe re digot. Ê te jî çîroka te ew çîrok e. Belê. Ser çava tu stranê kî dibêjî bêtir stranê kî Ez her strana dibêjim niha ez dixwazim stranê Agirê Jiyan bêjim Helîn. Dibe. Qe kêfa min ji wê stranê re nayê tu zanî. Lê belê eger ku mirov li Mêrsînê be xerîbî û xurbet be ew stran jî li mirov xweş tê yanî. De baş e. Em guh bidine te û mamoste Tuncay. Gewrê bo zêrindekê çawreşê çawbelekê çawreşê çawbelekê Gewrê bo zêrindekê çawreşê çawbelekê Çavreşê çavbelekê Kevê çima dilezînî Benda kesê namînî Ronya rojê dereve Şevin li vir tarîne. Lê çiya zinar ezmanan xwînim Axa jîndarî jê hilweşînim Ger bê wargeh bim ez ê nemînim. Spas. Her hebî Ceylan. Zor spas. Lê ne xirab bû yanî. Saeta te xweş be. Dengê te xweş e. Mamoste Tuncay jî stranê kurdî dibêje yanî. Tirkeke wek stranekî kurdî de ji me re bêje. Xerîbim. Xerîbim. Rehmet li gora Seyda Mustafa Gazî jî ev e stran strana wî ye. E Tirkekî stranekî kurdî de ji me re bêje. Ceylan li berê hîn kiriye. Ji te dûrim li van çolan Dinya li min bûye zindan Ji te dûrim li van çolan Dinya li min bûye zindan Xerîbim ez xerîbim, xerîbim ez xerîbim Bimrim ez tene binim yar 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 Xerîbim ez evdalım, xerîbim ez bexalim Ji kezê bediralim yar. Canî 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 esmer bêrîwanî Canî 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 gulîlka mala xanî Lê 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 Lo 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 Bozgulê xizim zerê Keserê ser keserê.